Wextê ku em werin hestokê mirovê berê jî em kurmancî bêjin qerqoda yanî li heykel azamî heta di wir de yê sax dîtina sax dîtina wêneyna hêwlo dirêjkirî di erdê de dîtina ev takîra okazawa evna ev dîtiye ev hestokê mirovê Neandertal in yê ku di şikefta du derî de dîtina. Şikefta derî de heman temtêla hestokê mirovê niha yê yê vê demê ye. Yanî em karin bêjin şikefta du derî ew jî di dûv şîna şanîdarê re dibe jê dereka ademîzadiyê û ji ku dê dest pê dikê dîsa herêma me ya Kurdistanê dest pê dikê. Takîra Okazawa ji 1987 heta nêzîka 1995 me got nêzîka 10 sala maya lêkolîn di wê şikeftê de kiriye û dîsa 15 kes hestokê 15 kesa tê de dîtine. Mirovekî dî jî heye jê dibêjin mirovê Habîlos. Habîlos. Habîlos jî ew jî mîna yê Neandertal e. Habîlos. Habîlos jî bi çîrokeka me ya olî ve girêdayî ye. Em carna em bêjin belkî efsane ye ew jî yanî texmîna lê heye lê di çandê de rûniştiye. Em navî dikine Habîl û Qabîl. Li cem me di mesela olî de Habîl û Qabîl e. Û Habîl û Qabîl bi di mirovê tenê bûn. Naveroka naveroka çîroka xwe hinekî wilo em nakevne tê de dibe ser xatirê Yani xweha xwe ev jî dibê meseleka pirsgirêka rawiştî çawa yanî heyemê berê di wê demê de xwe xwe me dikin. Ev ev diyarde hanê berdewam xwe maya heta li dema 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 desthilatdara dema rejîma dema dîrokê de jî maya. Dibê ser rabûna hevdû Habîl Qabîl kuşt.